Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Malûmê we ev boyqot ji tarîxê ve heya yanî ji tarîxê ve ev boyqot heya. Gelek qewma bi vê mesela boyqotê, vê mesela embargoyê, bi eboriyê, bi ekonomiyê li hemberê em bêjin dijminê xwe, hemberê muxalifê xwe boyqot kirina. Em mesela di ku de em boyqotê dibînin tarîxê de, tarîxa îslamê de? Dewra Resûla aleyh selatû weselam wexta pêxemberê me dest dawa îslamê kir, dest dawa Xweda kir, Qureyşiya, muşrîkê Mekkeyê li malbata pêxemberê me Haşimiya û ehlê mala pêxember û miletê wî û mislimana boyqot kirin. Yanî wilqasî boyqoteke wilo kirin Heta di mehelekê de pêxemberê me û ehlê mala wî, eqrebayê wî siqiştirmîş kirin di wê kuçeyê de, di wê mehelê de. Hate hedekî wilo got mesela hûn qîzê we naxwazin, hûn qîza nadine we. Hûn bi we re danûstandinê, ticaretê hûn nakin. Vêca em boyqotê em ji wê ji tarîxa Îslamê em ji dewra Resûlullah de dibînin. Vêca boyqota diye ku em misilman boyqotê bikin, embargo bikin li qarşê dijminê Îslamê, dijminê dînê Îslamê, li qarşê kafira, zalima, siyonîsta îro Xezê di gundemê de ye, Filistîn di gundemê de ye. Heqeten îro gelek fîrma, gelek şirket Açiq, bellî, bi eşkereyî destek û alîkariyê didine Îsraîl, malê wan difiroşin û li ber çavê me misliman e. Yekî ku însanekî ku xweyî ojdan bê, xweyî bawerî bê, misliman bê, ne mimkun e ku va malê siyonîsta bikirê, bistênê, li ser mislimana ferz e yanî. Rebbê alemê kerem dikit ayetekê dibê meyla zalima dahî nekin. Yanî wexta ku çi bi malê xwe, çi bi va eşya û firaxê ku em ji va hevalê siyonîsta bikirin, wexta em meyla wa bikin, destek û alîkariya Îsraîl û Amerîka û siyonîsta bikin, em jî neûzûbîllah ew agirê ku wa bişewê wê liqayê me jî werê, wê me jî bişewitêne. Vêca însanekî musluman, xweyî îman, xweyî bawerî gerekî gelkî hesas be, gerekî gelkî dîqat bike, xwe muhafaze bike ji malê wa. Yanî însan Got malê em nekirin, em ji nêza namirin. Yanî tiştek ji me kêm nabe. Alternatîf hene, ê got ne boyqot malê ne boyqot hene. Ev nake ser me ferz e ser me misliman. Îro mislimanê Filistînê Gazê malê xwe didin, canê xwe didin. Her tirlû bi her awayî zulm û heqaret û nexweşî û îşkence li wan tê kirin. Wexta ku em jî ji xwarineke xwe, ji ji malekî vayê boyqotlî em Dev jê ber nedin, em terk nekin, em fedakariyê nekin, ka me çawa hesab bidin Xweda Eze we Celle? Hesabê wê giran bê, wê zor û zehmet bê. Vêca heqeten boyqot gelkî muhim a. Di va rojê dawî de, va rojê sonê de jî wilo milet însan dikeve xefletê de, ji bîr dike. Halbukî heta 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 sonê ve, heta Qudus azad bibe, heta Gaza rizgar bibe, Zafer Xwedê Teala bidê we gerek em Musluman boyqota xwe ro bi ro zêdetir bikin, geştir bikin, em kesinlik lê malê we nekirin, em zanebûn malê we nekirin yanî wexta ku em bikirin sibe disibe ew zarok, ew şehîdê Xazzê, ew îxtiyarê Xazzê, ew pîrekê Xazzê wê destê xwe bixine qirka me de roja qiyametê wê hesabê wê ji me bikin bi zanebûn ku yek malê we bikirê. Gerek em qarşê va siyonîsta bi her awayî em bibine destek û alîkarê wa mezlûma, wa mustez'efa, çi bi malê xwe, çi bi boyqotê, çi bi duayê xwe, yanî bi her awayî gerek em destekê bidine muslumanê Filîstînê, muslumanê Xazê, em jî xwe bixine şirîkê cîhada wa. Îro cîhad sadece ne ku bi bedenê ye, ne ku bi sîlehê ye, bi şûr e. Bi her awayî, hinek bi boyqota xwe mê cîhada xwe bikin, hinek bi gotinê xwe, hinek bi waazê xwe, bi nesîhetê xwe, bi malê xwe, bi alîkariya ku em ji wan re rêkin, bi qenala va Sivil Toplum Kuruluşu ya. Yanî çi bikeve ser milê me, gerek em Filistînê, Gazê, Mescîdê Aqsayê, Qudsê em ji bîr nekin. Yanî ev mislimanê Filistînê ji bo şerefa Îslamê, ji bo xîreta Îslamê, ji bo Mescîdê Aqsayê mucadelê dikin, herbê dikin, cîhadê dikin, berxwedanê dikin. Ey bi qibla me ya ewil ya mislimana tev de Mescîdîl Aqsa îro esîr e, îro di bin îşxala siyonîsta de, yahûdiya de ye. Misliman rehet bi şiklekî azad nikarin herin heqî li îbadetê xwe, li mêja xwe têde bikin. Ê em nake em. Mescîdî Eqsa ji bo azadkirina Mescîdî Eqsayê, Qudsê, li ser me temamê Mislimanan ferz e. Qarşê va siyonîst û emperyalîst e em mucadela xwe bikin û yardim û alîkariyê ji Xweda bixwazin, em bol bol dua bikin înşallah, bi zehfî em dua bikin înşallah Xwedê Teala belkî vê ummetê careke dî ezîz bike, muzafer bike, li dora Quran û Sunnetê, li dora Mescîdîl Eqsayê me lev bigihîne hev û Qudus û Gaze û temamê va Cografya Îslamê va bajarê Mislimanan ji bin vê îşxala kafir û zalime xilas bê. Hêviya me ji Xweda ku ev e di nêz de Xwedê Teala zaferê û Xwedê Teala xalibiyetê bike nesîbê Mislimanê Filistînê, Gazeyê wa mucahîda û me jî bike ortaqê wê cîhada wê mucadela wê berxwedana wa. Xwedê Teala ji we tev de razî be înşeallah. Ê wela îşê kafir û zalim e ew e dixwazin ku Mislimana bi tiştine dî ve meşxûl bikin. Mesela ne dîn têne holê îro Sûrî di mesele di holê de ye di meydanê de ye. Dixwazin ku hema Mislimana berê wa bidine hev û tefrîqayê bikine nav Mislimana û nexweşiyê bikine nav Mislimana û gazê dixine tênin ku paş ve bimênê ji gundemê derkevê. Yanî gelek maluma elema îslam heqeten di wezîyetek û dirûmeke nexweş de derbas dibê, sureceke nexweş de derbas dibê. Ê oyînê kafiran e. Gerek Mislimanê hişyar, Mislimanê zane, Mislimanê bilinçdî bi şuûrî em vê tişta hanê em nav vî miletê me yê ewam de em bela bikin. Yanî em gazê bi programê xwe, bi yûrîşê xwe, bi basina şixlemeyê xwe em gerek em di gundemê de bihêlin û bi telefonê xwe ser sosyal medya, ser medya civakî em paylaşimê xwe bikin mesela gazê de em bêne rojevê, bêne gundemê. Înşallah belkî Xwedê Teala dêrîkî xerê ji vê ummetê re veke. Xwedê Teala di nêz de zaferê bide Îslamê, Mislimana û Mislimana ezîz bike li her çaraliyê cîhanê.